Ê ku Îsraîl dixwazê bike û li aliyê rastî û me behsa wê kir. Taban Qesedê piştî ku nîzam ket giha Tenef û Dêra Zor jî bir û Bûkmal jî bir û mintiqa hemû bir û xilas bûyî bû ew mesele. Di wî wextî de siyasetmedarê me nesîhe ji Qesedê re şiyandin. Gotina Qesedê mêzêne hûn di wir de bimênin, hûn di wir de bimênin wê divê hûn Efrînê mideke dirêj ji bîra kin. Bes ku hûn vegerin piştî ku hûn sîlah ji Matarê Dêrezorê bibin û vegerine paş li wê derê sibe hûn karin dextê li Îsraîl bikin. Ez meşrûê te neheqînim heta meşrûê min ê aliyê çepê ne wê heqandin. Yanî ez nakeme tenefê û ez rê bi te re navekim Tu çi qasî dextê jî bikî û tu çi qasî tu mij tine jî bikî heta ku ez Efrînê û menatiqê Tirkiyê jî enek heme sahil ji aliyê wî alî. Fe gelek muhim e ji Îsraîl re ku niha me bigihênê aliyê sahil ji wî aliyê ve. Taban ew jî dikevê xizmeta wê de. Dîse jî di wî alî re nifta Kurda siwa ji Kurdistana Iraqê bê wille ji şerqê Furat bê wê gihê Îsraîl di riya behrê re heta bi Heyfa careke dî. Fe gelek siyasetmedarê me yê Kurdê gelekî jêhatî ji îdarê re hingî şiyandin gomeyzêne nerîna musteqbelî divê hûn zanibin. Niha hûn herine dêre zorê û bikevine mantiqê de heta bi wê derê û diyar bikin ji Îsraîl re ez ketmê de bi hesanî û ez gihame wê derê û vegerin. Piştî hûn têra xwe tiştê ku di metarê dêre zorê de bê hûn bibin. Bi rastî cemaetê me li wê derê cehdelê meyzandin ku rast e. Ev tiştê hene biya we nakê kirin. Biya we nakê kirin ku rast e. Ji bo çi ez ê jê re rê vekim û ew ne sibe ji wa re ne gelekî muhim e. Ne gelekî muhim e. Na em ê vegerine paş. Û heta ew tirka nesekinênin û ji aliyê vî alî newê vekirin em jî naçin û riya Tenefê û Meşrûê Siwêda û Derayê pêk nayînin. Û ev herekeke gelekî gelekî muhim bû û daxteke siyasiya gelek gelekî muhim bû. Gotina we ku ne mişkile ye madam wilo ye. Wext ji me re divê heta ku em kar bikin ser aliyê çapê bi we re. Birayê Ezîzê dibê sotek munxefid di kepse hene di telîfonê de. Yek jê li vî alî ye banî ye û yek jî ya binî ye. Ya banî dikarê bikepsênê wê dengê wê bilind bê. Ne wilo bê mana tu mikrofona te gemar ketiye tê de. Bibe ser muselehekî firçek heye dixine tê de wilo paqiş dikin dengê telîfona te bi qewet bê qurban. Erê meyzêne cem hemû kesî baş e cem te baş e. Ya muşkilek di guhê te de heye divê te herê cem textorê guha û yan muşkilek di vê kepsa te de ye te bilind nekiriye û yan jî gemar ketiye telîfona te de û hingî tu dixê berîka xwe de û xwehdan digirê û keza û vêca semaê wê gemar bûne. Divê tu bibê tu biselhênê tu paqijkê wê temam bî. Baş e? Careke dîtir kê em ê vegerin. Mesela rabû bi rastî jî qiyadatê me pê fikirîn gotin ku rast ev tiştê hene. Em Naçin mana tu aliyê tenefê wan a. Kengî Îsraîl giha tenefê û meşrûyê xwe xilas kir, aliyê dî jî ji me re safî kir em ê çin. Em naçin. Û ez naçim. Û ez riya tenefê navekim. Û tu şolên pê nîne û bila hidûdê Iraqê ew bigirin. Ne tu ji wexta ji min bixwazî ino ez meşrûê te bikem hênim û tu meşrûê min nekem lê nêz nakim vî tiştê hene. Taban yekî qehf mezin gelekî derdikevê niha ser weşana çi dibêjê Xerbil Forat ji Rûsa re ye û Şerqil Forat ji Emerîkiya re ye. Taban ev gotinê hanakê me beriya du sala digotin. Tiştê ku me dev jê berda elemê dest pê kir. Tiştê ku me beriya niha digot û keza wanakê niha hatin wanakê dest pê kir nûka dibêjin wana. Birayê hêja Şerqil Forat di eyamê beriya niha wexta nîzam hebû a heseb îtîfaqiya Obama û Putin di ahdê Obama de bû wexta ku xwe li Sînê herdu Şengehay hevdu dîtin û serê tifiqîn. Ino Şerq el Furat muhimmeta wênakê muhareba irhabê bike ê îslamî ê radîkalî û Xerb el Furat muhimmeta wêna şerê irhaba dîtirê bike yanî Cebhat el Nasra bê, Ketîbê Tab Îslamî Ixwan Muslimîn wana bin Amerîka dewra xwe bilkamil pêk anî û irhab di mintiqa Şerq el Furat de hemû yî şikand. Bes Rûsa Rûsa pêk neanî. Rûsa pêk neanî. Û beriya niha jî me got, me got wexta Rûsa tîfaqî pêk neanîn kete destê Amerîkiya de dîsa niha careke dî. Dibînin niha kî kete herekê de? Îsraîl. Îsraîl wexta bikeve herekê de yanî Amerîka ye. Taban tiştekî gelek gelek muhim heye ji bo hûn zanibin. Şerê Îsraîl û Tirka ser erda Sûrî ji bo çi ye? Ez ê vî me û niha binivîsin ka we çilo fêm kiriye. Ez bawer nakim yek ji we karibê heqîqetê binivîsînê. Şerê Îsraîl û Tirka li ser çi ye? Avê? Na. Mumerrat el-iqtisadîye ew jî kevne modêla wî. Gaz na. Tîcarî na. Taban ev hemû tiştê hûn dibêjin cizek jê ye. Bes ya herî muhim. Forat na. Bahar na. Aîde na. Heymene na. Ez bêjim mana tu. Şerê Tirka û Îsraîlê ser Eşbah el-Meadin e. Ew eşbah el-Muwasilat ê dikeve reqaiq nanometriyê de. Ji ber wilo Îsraîl niha xwe dihilêne û xwe li erdê dixe dibêje memnû e Tirk bikeve aliyê Tedmurê de. Memnû e Tirk bikeve aliyê Tedmurê de. Ji ber ku aliyê Tedmurê aliyê Tedmurê ew hemû dagirtiye ekber kemiya ya eşbah el-Meadin li cem me ye. Li ku dirê li çiyayê Kezwan e. Kî çiyayê Kezwan e beriya heneham heleqekê min kamil ji serê şerh kiriye jî. Çiyayê Kezwan e yê dibêjinê de Cebel Ebdilezîz bi erebî. Çiyayê Kezwan e yê navê wê kurdî. Û li Tel Helef e û li Girê Zêra ye, Tel Zeheb. Li wê derê de gelek heye û kemiyatina gelek mezin jî di badiya Tedmur de heye. Kemiyatina gelek gelek mezin di badiya Tedmur de ye. Hûn dibînin şerê Amerîka û Sînê ser çi ye? Şerê Amerîka û Sînê ser çi ye? Ser reqaiqin nanometrî ye. Taban heta salekî gihabûne reqaiq seven. Niha gihane reqaiq five. Reqaiq five yanî ê 5 nanometrî. Taban ev reqaiqê hanakî çi dikevine çi de? Dikevine hemû enwaê sînaetê elekitronî de, kompîutera de de, prosesora de de, dikevine televîzyona de, dikevine seyarê kahrebaî de, dikevine edwaê mala wanakê eye şey bi zeka el-îstînaî bişuxulê an bil bermecê ya ku bişuxulê deriya vekê keza hemû tiştê dinyayê de dikevine tê de evna reqaq. Û taban heta niha ilim gihaye ya 5 nanometer. Ya 5 nanometer ne 5 gîga. Ne 5. Ne şebeka tê 5 gîga. Em behsa tiştekî dî dikin birayê ezîz. Li tevlî hevdû bûye li te. Fe hemû sînaat. Gihana astekê niha fiya nanometr nana behsa tila têne kirine niha. Yani wilo îşaat ne vinakê te fêm kir min. Yani xemse. Elmuhim ne muşkile ye gihana wahid nanometr. Ne muşkile ye vinakê. Bes ev meadinê ew eşbah el meadin ew jê re dibêjin el muwesilat. Ew nakê berê Berê şiklê wanakê mezin bûn. Tê bîra we ew muqawemat ê wilo elwan serê û her lewnek jê qîmetek bû. Her lewnek jê qîmetek bû. Ev elektroniyata dixwendin çi dikirin? Reqema sor reqemek dikirin û reqema zer reqemek dikirin û reqema kesk reqemek e û reqema bunnî reqemek e. De zanîbûn qudretil muqaweme û cehdil muqawemê çiqas ye li teyaril kahrebayî. Ewna niha gelekî tewirî bû bi nanometer tê hesibandin. Taban li vê derê surata mualeca melûmata çiqasî ev na biçûçik bin û ededê wana kêm mezin bê ji ber wilo dibêjinê de nanometrî ye. Çiqa ededê wana kêm çûçik bin Bêhtir sur'et mualecet el-me'lûmat serî'tir bê. Ala kullin ev ne mewdû'ê min e ku niha ez li elektroniyata em behsa elektroniyata bikin û ev çi ji xwe bes ji bo fikra. Ev eşbah el-meadin nadir in di dinyayê de û bil esas dikeve sîlîkon de. Yanî sîlîkona eşbah el-meadin dixine tê de dibêjinê de şewaib bi erebî. Û çiqas şewaib bixine tê de ziyadet el-muqawemê hesab istixdama wê. Muqawemê karin kêm kin, muqawemê karin zêde kin fi dikevê sîlîkon de. Sîlîkona ku dikevê ser lewhat el-fayber ê ku pê reqaqa çêdike, reqaqa elektronî, el-aql elektronî ya hemû tiştî. Ew meadin nadir in û meadinne gelek gelekî biha ne. Yanî xeramatê wan a bi eşerat el-alaf el-dolarat in. Ew mentiqa badiya Sûrî Îsraîl niha xwe serê kuştiya ino bigihê badiya Humis. Bigihê ku bigihê badiya Humis û rê bigirê li ser Tirka ku negihina ku negihina wa meadinê ku milyarat û triliyonatê dolarata ewa edê wana kêne. Yanî niha dibê Sûrî beledekî feqîr e, Sûrî beledekî ne feqîr e. Sûrî karê bi salekê tenê deynê xwe jî bidê û milyaratê feyde jî bike û bibe ekber welatekî zengîl di dinyayê hemûyî de. Taban li vê derê sirake gelek mezin li qebêna Tirka û Îsraîl de ser vê naheye. Amerîkiya cihê xwe daminandine Şerq El Furat û ti carî jê dernakevin. Ji bo bes va meadine tenê bimînê. Eşbah el meadin. Û û gelek jê navê dikirine cêw. Hinek hene navê wê dikine cêw. Ji ber ku lonê wê nake ser sor re ye, qurmizî ye, mada xam ya wê ne. Ji ber wilo sîra niha li ser vê mesela ha ye. Ez pêvî me Kurdê me yê Rojava zanibin û tesîrê nedine Îsraîl. Ez tesîrê nadime te ku tu werê şerq efwen werê tu werê aliyê badiya Tedmur ji ber ku tu nikarî tenê. Ew nikarî tenê li ser erdê. Û Îsraîl cêşê xwe naxê tê de tenê. Lazim e qeweteke li ser erdê hebe piştevaniya wêna kê bikê xwe bigihênê wêna. Li vê derê kes nîne ji xêra quwetê Qesedê pê ve. Ku bigihê di riya wa re. Îro min xeberek bihîst ino Tirk û Îranî çi dikin niha? Careke dî Tirkê de'ma eşîrê Ereba dikin. Belkî we ser axbara we ragihandina we dît evna. Ku evna şerê Îsraîl bikin. Pirsekî herî muhim, çima Îran ji hemû mentiqa terkîz kir ser wê mentiqê, Badiya Humus û Rêfê Dêrizorê ê Xerbî? Û Îran nedixwest ji wir derkeve jî. Menu îmkaniyetê Îranê nînin wa meadina derxê. Şerîkat me gelekî daxm û mezin jê re dibin. Niha hûn ser ragihandina dibînin ino Îran û Tirk careke dî Tirkê destê xwe ji bo ma ino gelekî dijminê hevdû ne û gelekî xedra hevdû jî kirin. Bes careke dî Tirkê destê xwe xistine hevdû de muqabilî çi ku şerê Îsraîl bikin û Îsraîl nehêlin bikevê wan mantiqê de. Nehêlin bikevê munafesa serî heye li vê derê. Ji ber ku Îsraîl bi şeklekî wadih û serîh got ku ey qaîdeke Tirkî bikevê badiya Tedmur de ez ê qesif bikim. Memnû e. Erê dikevê sînaat sewarîx de hemû tiştî devnakê ê dibênî. Ji ber wilo sîra gihaye merhelekê di neqebêna Tirka û Îsraîl de merheleke gelekî giring e û muhim e ser erda Sûrî. Û niha beriya sê roja berî axir live ku ez derketim ez bi hêvî me hûn vegerinê de ser youtubê ye min ji we re şerh kir çima lazim e em menatîqa dibêjine derfekil eyser hemûkî bibin. Niha Efrîn û mentiqa Babî û ew mentiqa heta bigihê sahil mecbûr e Îsraîl û dewletê xerbî bişuxilin serê ku em careke dî bisteynin wê mentiqê. Me da Zancabar me behsa wê nekir halê xwe kir bi layvekê. Tê bîra we wexta cem Kemal Bekor bû min ji we re behs kir û min sûret derxist û min got ewa ev Zancabar e. Zancabar huwa kibrîta til zêbeq. Kibrîta til zêbeq ji we re dibêjin. Ew madeke dîtirkê ye dikevê sînaet zêbeq de û ew jî madeke gelek gelek muhim e û îtîbar dibê eşbah el meadin. Û lonê wê nakê kevir in û lonê wan nakê bi ser sor de yê şefaf e. Jê re dibê ez zencebar ew ne. Û lew ek jê heye zer e. Bes ê herî biha no'ê sor e. Û beriya niha me behsa wê kiriye naxwazim niha ez bikevime meselê meadina de û çî xerama wê nakê bi 10,000 dolar e teqrîben ew zencebar. Xerama wê ha xeram. Û ew zencebar li ku dirê ye? Li cihayê keziwana bêhtir heye. Ekter jî li cihayê keziwana ye. Ala kulin ji ber wilo ew merhela ku min ji we re got ino lazim e Mesela Efrînê wana kê niha nêzîk xilas bibê. Teban me bi hezarê cara ji we re gotiye nêzîkî Colanî nebin ji ber ku Colanî hatiye xutekê binefizênê û meşrûekî dinefizênê û ew li aliyê me ye. Belkî we dît di Newrozê de cemaetê Colanî gelekî niha alîkarî kirin û bi Kurdan re bûn û li Şamê û li Helebê û û min vîdeoyek dît yekî ji wan kir digot heval yanî ew ê cemaetê Îslamçiya û ê Colanî wan e û beriya niha du sala min ji we re digot min digot ew ê mentiqê hemûkî xerb Forat lazim e stîlan bike ji ber ku meşrû nayêne fizandin ku ne ew ew na stîlan bike. Careke Tirkiye em ê vegerine sê bi bê. Sê bê tê nefizandin. Merhela siya xutabê. Merhela siya xutabê wê bi rengekî werê nefizandin mumkin e mu'len jî bê û mumkin e ne mu'len jî bê. Îro li gorî melûmata Esedê giha tixûmê babê û rê li çeta hemûka girt. Eva du roja gelekî çeta şerê xwe berdewam dikin li Seda Tişrînê ji ber ku şikandibûna wanakê ya dawî dixwê diyara ino nêzîk dibê niha. Taban li aliyê Dêrhafirê jî gelekî pêşketin heye û ku bixwazin ez dibêjim karin siba Tel Eranê û Tel Hasilê jî bibin û bigihin Helebê jî bikevin Helebê de jî. Bes diyar e biryarê duwelî di meseleyê de hene. Nefsa wa gotinê min ji we re gotî beriya sê roja ez Bi hêvî me hûn vegerina heleqa ser youtubê axir heleqa me neşir kiriye. Di wê derê de melûmat min xweşik dane wê çawa çêbê ya û ya berî wê jî. Heleqa berî wê jî di youtubê de her sê heleqê talî di youtubê de min xweşik behs kiriye dibêjim bi kurdî jî bû. Fe mesela. Efrînê girêdayî ye bi Îsraîl ve. Ji bo hûn zanibin. Mesela Efrînê girêdayî ye bi Îsraîl ve û Îsraîl niha gelekî ji mesleheta wê ye ino Efrîn û mintîqa wan bigihine behrê ji aliyê wî alî ve ser Tirka bigirê. Na gihane babê na bab nebirine. Ji ber wilo wexta me gotewa siyaseta kurdî gelekî sah û mezbût dimeşê û geleka wexta muface bûn çima xwe ji Dêrezorê kişandin, çima xwe ji wê mintiqê çûn, sîlah birin keza. Malûmat çûn ino ev siyaseta hanakê xelat a. Bo tu di wir de bimênî tu meşrûeyê Îsraîl sehil dike ji wa re û wî wextî mewdûê Efrînê û menatiqê te yê dîtir ke wewna ji wa re teexîr dibî, tecîl dibî. Ne ino ne muhim e ne muhim e. Bes tecîl dibî. Fe çima ez ê wilo kim û ez ê xizmeta wana kê kim û ew xizmeta min nekin. Na, ez ê xwe kişên me aliyê Şerq el Furat cihê xwe berê û ew sîlah û ew nake ji metar hemûk. Walla ente ateytun malumat. Kê? Malumat dane Tirka yanî? Tu şaş î birayê min. Elmuhim ne ez bûm ne ez bûm. Hineke dî Tirkê bûn siyasî bûn dane wana. Gotina wana kê wê wilo çêbê wê wilo çêbê hey ji xwe hebin tere xutta wilo ye. Camêra guhê xwe dane meseleyê û cih da û rasta û keza û ew nab û hel bû yanî vegerahan û Efrîn ji me re muhimtir e. Çi dê re zorê kim û wa menatiqê Tirkiye û meyadîn û ew ne. Ya di duwa gotina wana kî ku niha ku hûn vê mentiqê û vê mentiqê bibin heye meşrûeyê Îsraîl du sala jî bitewilê. Hûn çi mecbûr in ser wî miletê hemûkî pera serf bikin. Milyonê dolarata hûn bidine ser wana û rewatiba û çîka û ew erebê li wê derê û sibabekî ser wa biqulibin jî û keza û ew na. Na ez ne mecbûr im ez ser wana kê serf bikim bila pirsgirêka şer bin û hikûmeta Sûrî bin bila ew serê wan e bila ew ratiba bidine wa û ew meîşetê bidine wa û ew mazotê bidine wa wana kê û ew wana kê bieyşin çi mecbûr in ne wilo ye rast e an ne rast e. Ma ne rast e? Erê çi mecbûr in? Got rast e. Ê me got temam e wilo û vegerahan mentiqê û niha em li hêviya ino ew na meşrûê we nameşê heta meşrûê me û Efrîna me ji me re nevegerî û niha serê kar dikin û ew meselê ku çêbûn di sahil de û meselê niha li nava Tirkî jî hinekî çêdibin tiştin û ew na telîkê wanakê tê de hene ji bo ku Tirka cebr bikin û zeîf bibê û çiqasî niha ev meselê ku di nava Tirkî de pirsgirêkê hanakê mezin bibin û berdewam bikê û Tirkî bixisirê, Tirk mecbûr in xwe bikişênin. Tirk wê werê nava xwe rast bikê û wê muhawelekê ku hîfazê ser xwe bikê ku dewleta wê bimênê, nema jê re ba Sûrî gelekî muhim e. Wexta di nava te de xira dibî û nava te muşkilê pirsgirêkê gelek gelek mezin çêdibin. Tu ne tu ne mecbûrî tarê tu ji derve û tu li mesalihê xwe yê iqtîsadî bigerê û di nava te de xira dibê, tu parçe dibê. Hel Tirkiye setensehib min Sûriye ba'd el-ehdath el-axîre setensehib murgama setensehib murgama ve setensehib min el-Iraq murgama ve hada qarar duwelî. Ji ber wilo gelek serhildanên mezin nêzîk em ê bibînin. Û ji ber wilo min got ez bi hêvî me qantirê me yê siyasî ê ku behs dikirin û fêm nekirine siyaset çilo ye û tên dibê Efrîn mewdûê wê cida ye û em Efrînî gereke em li halê xwe îdarekê ji xwe re çêkin wilo dibêjî û mewdûê Efrînê bi Ehmed Şer'a û Mezlûm Ebdê bi herduka bi hevdû ve girêdayî ye. Heger şansê baş bê Ehmed Şer'a û Mezlûm bigihêne helekê ji bo yê Efrînê û niza çawa çîrok ne wilo tafeh derdixin ji ber ku xisirîn û nema ti ewraqê wa jî hene fe xwe gelekî fehman dibînin. Ez bi hêvî me qantirê ezîz di dev ji vê efkarê xwe yê zibalê berdê ê çopê. Ji ber ku efkarê te hemû jî dûrî waqian û dûrî heqîqeta ku li ser erdê û meşarî'ê duwelî ê ku ser mentiqê hemûkê jî dimeşin. Niha ti cara ez cewaba kesekî teban ez nava jî nabêjim. Ji ber ku ji min re tescîl hat û hevalê me ê ku hemû şane dimeyzênin û digihên dibê ev na wilo ye ez zanim vê cek û min lazim e ez cewaba vî bidim û lazim e ku dirê ez cewabê nedim. Wexta lazim bê ku Ez cewabê bidim, ji ber ku tesîra wê nake ser miletê me yê Kurd heye û teşwîşek heye siyasî tê kirin li ser fikrê miletê Kurd, di wî wextî de ez derdikevim û ez bersivê didim bê ku ez nav jî bêjim. Bes eye yek hûn bibînin niha ser weşana û wilo derkevê bêjê te wed'ê Efrînê bi taybet e û cida ye û wed'ê Efrînê girêdayî Tirka ye û girêdayî Ehmed Şera û heger îtîfaqî wilo çê bin û nakê di cih de de li wecihê wî nakê bixin û bêjinê te tiştekî fêm nakî. Nerbê gotinê Selah tê bê û tê çê dûvekî jê re çêkê û di linga jê re çêkê û di desta jê re çêkê û têkê mewdû ji xwe re ji ber ku wilo tu fikir dişewihênî û ez ne dijî wê me tu fikir bibê tu bikê ê xwe jî. Ez ne dijî wê me ebeden bes neguhara. Ji ber wexta te guhart te dede kir. Tu qismekî jê dibî û tu jê re di desta çêdikê û di lînga çêdikê û tu baskekî pê ve dikê û tu wî difirênî. Û li vê derê te fikir xeyirand. Ji ber ku te hinek jê bir û te xeyirand û ev tiştekî gelekî xirab e. Ji ber ku ev tiştê hinek istimrar bê û vîdeo ji min re werê wewna vêca ez ê te şermezar kim. Bibe tiştê ku ez dibêjim ebeden pirsgirêk cem min nîne û bike ê xwe jî bes neguhara tê de. Xwe fêm kir ji min çi qesda min e? Bibe, bike ê xwe bê ez nerîna min wilo ye û esasen hedefa min nerîn bigihê. Ne hedefa min ino ji min re werê gotin na. Ebeden mişkile nîne û nerînê bide û bike erebî û bike tirkî û bike farisî û bila hemû kes jê feydê bike û navê min jî nebêje ne mişkile ye. Bes ez bi hêvî me tu guhartinê tê de nekî. Ji ber ku te guhartin tê de kir û te besma xwe avête serê ya ehmeqî, te fêm kir te fikir xeyirand, te meşrû xeyirand û te xira kir. Û li vê derê na ez ê di wecihê te de vêce sekinim. Ez bêvî me ev nama min gihawa hemû û gelek ji wana kê di vir de ne jî. 10,000 insan di besê de ye. Ez tême dawiya bernameyê xwe. Ez spasiya we hemû ka dikim. Û çavê we yek bi yek maç dikim. Heta weşaneke dîtirkê hûn bimîne di xêr û xweşiyê de. Hedef cem me ne ino wela weşan 10,000 e lazim em istimrar bikin na. Û ne bilindbûne û ne nimizbûne. Ya muhim cem me ino malûmat û fikir bigihê ekber edet ji milet. Careke dî ez ê vê kerrênim ji ber ku ev cimle gelekî muhim e. Ebeden muşkile cem min nîne ku ti Fikir bibê û tu terh kê heta bi navê xwe jî. Bes muşkile cem min heye ku tu guhertinê bixê tê de. Spasiya we hemû ka dikim. Şeva we bimênê xweş. Siba min vekin. Çi raya we ye? Bi rastî jî ez gesta nabim û nakê. Ez wextê xwe dayihênim û pirsine yanî kelê tên û tême çavê we hemû ka te fêm kir ji min. Û wextê min tê windakirin bi va pirsê ne di cihê xwe de û dûrî mewdû ji binî jî û ema ne lazim e gest. Û ez ti caran nema gesta jî dibim bi rastî ez ê tenê axifim û li gorî taleba milet jî. Ez ê axifim, mewdûya xwe xilas kim û em ê girin û û spasiya we hemû ka dikim û tême çavê we û şeva we bimêne xweş û heta careke tirkê weşaneke dî bimêne di xêr û xweşiyê de. Şev baş.